کەسێم سەر بخوا ئەمرام دەقاتێ سەرجانی شنیدار زمانی کوردی زمانی مەیە هەبوونا مەیە ناسناما مەیە لەگەت بەدرخان دەبێژە زمان هەبوونا ملەتایە و زمان یەکبوونا ملەتایە و زمان خورتبوونا ملەتایە و زمان نامەیە دیرۆکەیە Senda Pazê Gulanê roja zimanê Kurdî ye. Bi rastî ev rojeke pir giring e di roja miletê Kurd e. Îro em bînin derbarê ev tiştê bûyerê ser me derbas dibin ji astengiyên ji hemû aliyan de quraniya penabereya millet ji welat ve dîsa jî gelek milletê me xort û keçên me îro hatine fêrî zimanê xwe dibin û helbet ji mafê me ye ji mafê her milletî ye ku îro fêrî zimanê xwe bibe. Îro ji bo vê yekê jî em vê nameya xwe, nameya dîrokî, nameya neviyên Şehzad Bedirxan em diyarî wa dikin ji bo bêtir millet bi zimanê xwe xwedî derkevin. Te bizanîn bo îro pazê meha Eyyarê cejna zimanê Kurdî em wek hevrêza Bekrewan Nesriddîn Birhik em îro bi vê cejnê rabûn beriya demekê me dewrak zimanê Kurdî me vekirbû ev dewre bi dawî me anî وخست îro di vê münasebê de em bawernameyê xwe em li şagirtê xwe tewziye bikin. Em hatin vê de hatin dewrak ez hatim dewra Kurdî bergo zimanê me ye ji bo me bielîmin ji bo xelk jî zanîn. Çi kesê heye divê zanibe zimanê xwe Kurdî. Ya vê rojê em îro qûnaxeke dîrokî hestiyar re derbas dibin em dixwazin ji dijminê xwe re bêjin em Kurd li Kurdistana Sûriye em hene û em xwedî nasine me ne û em xwedî ziman in em xwedî dîrok in û em ser xaka xwe dijîn.